Belê berêzan bi wergirtina zanyariyên zêdetir li ser pêşveçûnên hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê di operasyona rizgarkirina Mîsil de. Niha bi şêwekê rastexwe li ser hêla peywendiyê peyamnêrê Badînansat Ekrem Derwêş di gel me de ye. Kak Ekrem ev demê te baş û dûmahîk pêş hat di van pêşrewiyan de çi ne? Demê te û demê hemû bînerê kanalê Badînansat baş. Belê ku xwe diyar ku bi rojê çend bo çend rojane Operasyona rizgarkirina bajêrê Mûsil dest pê kirî û rojane şerê berdewam li dor berên Mûsil di navbera hêzên pêşmerge heyên hevpeyman û terorîstên DAIŞ. Heta niha li pê wan nexşê hatiye bo hêzên pêşmergeyî ku hejmareke mezin ji ku yên giring û stratejî hatiye rizgarkirine ji destên DAIŞ û niha jî em li serê bêjin îro jî li tîmê kanalê Badînan Sad li ser çendîn mehweran jî Romaskirina vî berdewamiya vî şerî kirîne ku ji her şinawiran û gundê Fadiliyê û dîsan jî heta Çiyayê Başîkê hejmareke mezin ji wan deveran ji hemû hatine rizgarkirin. Hindik dever jî mane ku hatine dorpêçkirin ji layê hêzên pêşmergeyî ve wekû gundê Fadiliyê û Başîk û Behzanê ew jî li hêviya vê biryarê ne ku zûtirîn dem biçine di nav bajarî de lê ji ber wekû Efserên hêzên pêşmerga ji dayîne diyar kirin ku dê ji ber wan TNT û ji bo silametiya xelkê tê de dîsan ji silametiya pêşmerga Kurdistanê ku kêmtirîn ziyan bidin dema her deverek bête rizgarkirin. Gundê Faziliyê jî ku yekê ser wan gundên giring e ku ser stratejî di navbera Beşîk û Duhokê de ku Mûsil de jî diyar e ku jimareke ji Bêjîn xelkê sivîl di nav de heyne, lewra jî hêzên pêşmergeyî bi çavekî hûr dilerin ku dazanin bi tir ku dema dema diçine di navê bajarê ku ziyan bi xelkê sivîl jî nekevin ku hêzên pêşmergeyî jî nekevetin. Na jî em li ser başikê ne dem bo demî jî pêşmergeyê bi amade ne û li hêviya wê çendê ne ku Ew jî biçine di nav bajêrê Başîkê de û dîsan jî bicine di nav bajêrê Faziliyê de jî heta niha li viya biryarê ne. Belê Ekrem, di van pêşrewiyên hatine encamdan çi ziyanek ber bi pêşmergeyê gehiştiye û dîsan destkeftên pêşmergeyê çi û çi ne û çi zanyarî li ber destê te hene ku ziyan ber bi DAIŞ gehiştîn? Belê ez pê wan zanyarê digehiştime ku heta niha cihê xweşbextane ku çû zerer û ziyanê pêşmergeyên qehreman nekeftiye. Dîsan jî ez pê wan zanyarê digehiştime ku zerer û ziyanên mezin ê terorîstên DAIŞ keftî di nava wan vê operasyonê de ku niha rizgarkirina deverên ku li aliyê dijî Başîkê û heta Nawiran jî. Dîsan jî me di amaje çekê de ku berî çend dirî bû jî ku ew firokên Tirkiye jî bordumana gundê Fazilê kiriye û hindek ji ma wekî wa tezayî negihiştine ku nêzîkî 17 kesan di wê borduman de hatine kuştin. Bi taybetî ew jî hemû xelkê sivîl û û xelkê medenî di navî bajarî de. Belê Ekrem, wek tu di nava wî mîhwerî de tu agadarî ku çi bernameyekê dî heye ku pêşrewiyên zêdetir bihêne encamdan? Belê ew ku me jî bide ku niha jî hêzên pêşmergehî di temadê baş de ne ji bo rizgarkirina nehiya Başîkê ku bijîn ew xwe hemû hatiye rizgarkirina ew plana bo pêşmergehî hatiye dan ku pê plana xwe 100% Bi durustî bi cîh kirîne û ew hemû ew deverine ewê ku di wan hatine diyarkirin hatine rizgarkirin lê heta niha hindek ji wan deveran ku ne karîne pêşmerge biçine di nava bajêrê wan deveran de ku derine diyarkirin ji ber hebûna TNT an trompêlên bijîn bombirêjkirî an jî ev xelkê me da ku zerer û ziyan negihişte pêşmergeyî. Wek ku diyar jî her gundê Fazilî û Nehiyê Başîkê jî heta niha ji dorpêçkirî ne û li hêviya biryarê ne ku biçine di nava bajêrî de ew bajêr neşek bêne paqijkirin ji terorîstên DAIŞ. Vê çendê jî dê ew rêka stratejî di navbera Mûsil û bêjîn Hewlêrê de an jî dê ête paqijkirin û dimayîka pêş hêzên Bêjîn çekdarên DAIŞ jî di dimayîkê de li vê devera me ye ku ew hemû deverên ser Herêma Kurdistanê ve ne û ew pêşmerge jî li hêviya wê çendê ne gotî çi gava em hatîn agahdarkirin yan jî biryarek hat ku em beşdar bîn di şerê di nava Mûsil de em li amadeyî ne lê em di li viya biryarê bîn. Belê Ekrem di van pêşveçûnê têne encamdan ve û rêya pêşmergeyî di çi ast de ye û dîsan DAIŞ çend şiyanên berevanîkirinê hene? Belê rastî îro xwe wan di nav van de wekî tîne kanalê Badînan ser di nav van pêşmerge û qehreman de geriyan rolê wan rolekî mezin bû î berçav bû. Dîsan jî min divêt amaje tiştekî xweş bidim ku pêşmerge hêtina serevayî hatibû evî şerê dijwar digel terorîstên DAIŞ lê bi stran û bêjin stranê xweş di nava şerî de digotin û hem berevî jî hem şerî jî dikirin. Ev tiştekî xweş bû ku diyar bû ku pêşmerge hêtina ku Kurdistanê jî hemû baş dane û rolê wan gelekî bilind e û dîsan jî ew jî dane diyarkirin ku terorîstên DAIŞ ew hêz nemaye ku berevaniyê bike di hindek car ji aliyê qernaz ve yan jî tromperên bombreşkirî ve nehêtin berevaniyê ketin û ew hêza bi qewet gotî wa DAIŞ nemaye. Belê Ekrem Derwêş, peyamnêrê Badînan Saat zor spas bo van zanyariyan.